Çavderiya Beşdarî Parêz a aşkere. Çavderiya Beşdarî Parêz di encama peymanekê ku di navbera lêkolêr û kes an jî qada kulî vedikolin pêk tê. Peyman dikare aşkere û neyekser be. Di lêkolînên fermî de civaknas ji kesên ku li ser wan lêkolînê dikin re bi awayekî aşkere dibêje ku ev lêkolîna wan lêkolînekî zanistiya sosyal e û destûrê ji wan dixwaze. Carinan jî lêkoler dibêje ez kitêbekê dinivîsînim û loma jî dixwazim çavderiyê li we bikim û bi vî hawî nasnameya xwe aşkere dike. Heta kesên li ser wan lêkolîn pêk tê nexwazin, lêkolêr ji bo mûteberiya lêkolînê zêde jî agahiyan nade kesên ku dibin mijara lêkolînê. Keyfa gelek lêkolêran jê re tê ku behsê çîroka lêkolîna xwe bikin. Lêbelê ev xal gelekî muhîm e. û divê lêkolêr hay ji gotinên xwe hebin. Çimkî çêbariya tekilî a ku di navbera wan de pêk tê dikare tesîrê li ser berdestiyên lêkolînê bike. Ji ber vê yekê jî divê lêkolêr baş bala xwe bide ser rola xwe a ku di lêkolînê de girtiye ser xwe.